Operasyona Reqayê de cebxana ku me girtî yê ku hevala wisa girtî em li niha vê derê dixwazin wisa silahê cuda cuda hene ji ber ku em hevala bidin naskirin. Ku cebxana wa de depowa wa de di malekê de bûn. Piştre heval qilêş hene, 14 qilêşên wan in. Heşt pompalî hene, pompaliyê çetan in, ên wisa kar tînin. Dervî vê em hevala yê dî bidin naskirin. Em yê dî bidin naskirin heval heşt 5000 mermiyê biksî ne zaten. Em bêjin di biksî ne. Qernasekî ye. Dervî vê heval em vê hevala bidin naskirin. Dibe ku bînin ya Dewleta Tirkî yê ku şandîn DAIŞ'ê re hikûm bînin. Zaten hemû tiştê wê belî ye, emniyet bêje. Yanî belî ye yê ku dewleta Tirkiyê şandî ji DAIŞ'ê re wisa roketekî wisa navê xwe ji laf silehê ye hikûm bînin. Zaten hemû tiştê wê belî ye, tiştê wê çawa bavê jî çawa kar bînî dibêje. Ev jî yê ku dewleta Tirka şîne DAIŞ'ê re. Hemla Reqayê de wek hûn dibînin destê DAIŞ'ê de yê ku em digirin piranî vanan in. Û em hevala êdî bidin naskirin. Ev jî yê NATO ne heval. Eynî wek hev in. Silahekî wisa ser mila kar tê. Lav silahî jê re dibêjin. Êdî jî hevala mermiyê qilêşê ne. Zaten jimarê wana qotiyê wana zaten diyar in. Dervî biksiyê qilêş in, em bêjin roket in. Wana wisa hemû malekê de tên girtin, keve destê hevala de.